Saetên dirêj ên qutbûna elektrîkê li Kobaniyê vê pîra 75 salî neçar dike ku ji mala xwe ya qata duyemîn bireve ser pêya rê da ku xwe ji germa havînê biparêze. Em hundir û mirine. Û ne kerbe heye û ne tiştek heye. A me mirîne. Em nikol hundir rûnin. Cer tune ne. Em bê cer in. Em kê çi bikin? Keriya kulfet in û germa havînê em hundir de mirine. Em kê çi bikin? Qutbûna elektrîkê di vên demên dawî de gihîştiye zêdetirî 20 saetan di rojê de. Tevî ku hin nişteciyên li vir xwe dispêrin enerjiya rojê, lê belê bi avabûna rojê re ev enerjî winda dibe û hin malbat li vir jî xwedî şiyan nînin ku bikaribin wê saz bikin. Em xwe didin, em nizox dikevin, dorine tixto, li misteşfon in, em çi bikin? Em derbas dikin. Û zorî me çûçika em wer derve îş dikin. Ne hukmê me betorîyon û toqon bisînên tune. Qutbûna berdewam a elektrîkê bandorê li hemû qadên jiyanê li Kobanî dike. Kargehên pêşesaziyê radiwestin, buhayê xizmetguzeriyan bilind dibe û dahata rojane ya karkiran kêm dibe. Yanî royê berê em heşt saeta dişixulîn, niha em saetekê di diya dişixulîn yê jî naşixulin. Kerebe hebe em dişixulin, kerebe tune bê jî em naşixulin, em sekî ne, em malgî rûniştî ne. Mazotê jî em nikarin mazotê biemnîn, mazot litre bê dolarekê yanî. Desteya Enerjiyê û Rêveberiya Herêmê jî Îbrahîm Muslim tu bersîv nedan. Rêveberiya Navçeya Kobanê jî Mihemed Mihemed diyar kir ku wan hewl dan bi rêveberiya bendavê re kirine da ku elektrîkê zêde berdin. Lê gotine ku ji ber germahiyê metirsî heye ku ziyan bigihêje alavên bendavê. Fe qita geregin. Haliyen jî wada hûn zanin zû zû ne nola wek berê zû dihatin. Fe dinê germ e. Ku dinê germ dibe dereceyê mihewil digê 80. Sûret ji me re şandin me dîrê. Digê 80. Fe ewna naxwazin ino derar çêbibe. Fe dadixînin lîzalik hemûlê li ser kêm dikin. Bijîşk û navendên tenduristî yên li Kobanî diyar dikin ku bi qutbûna elektrîkê re û di bin bandora bilindbûna germahiyê de rewşa nexweşî yê hin nişteciyan dijwar bûye, bi taybet zarok û kesên xwedî nexweşiyên kronîk. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.